Li gorî agahiyên ku me bi dest xistî, şevê dî otomobîleke ku ji Başûrê Kurdistanê tê dikeve nava axa Bakur ji gumrikê derbas dibe. Li Nisê navçeya Nisêbîna Mêrdînê rastê êrîşeke çekdarî tê ji aliyê kes an jî kesan ve rastê êrîşeke çekdarî tê. Di encamê de çar kes canê xwe ji dest didin, du kes birîndar dibin û ew rakirine nexweşxaneyê. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistî ew her çar kes jî ji bajarê Duhokê ne yê ku di nav otomobîlê de hatine qetilkirin û ji malbatekê ne. Du birîndar in ji wan. Bi qasî ku me dûvçon kir û em li pey ketin ka rewş çi ye, ew malbat ji bo ku derman bibe yanî bê tedavî bibe li nexweşxaneyê de muayeneyên xwe yên bi rêk û pêk bikin bi rê ketine. Ji ber vê yekê ji ber Batmanê ve dihatin yan ji ber Amedê ve wê demê li navçeya Nisêbînê rastê êrîşeke çekdarî tên. Ew çar kesên ji Başûrê Kurdistanê bi guleyan têne kuştin. Du kes birîndar dibin yan jî xilas dibin ji vê rewşê. Bes ev êrîş ji aliyê kê ve hatiye kirin? Kî ev êrîş kiriye? Di pişt perde vê yekê de çi heye? Sedema vê êrîşê çi ye? Êrîşkar ji ku ye? Derheqê vê yekê de tu agahiyeke ku zelal bibe hêj derneketiye holê. Hêzên asayîşê lêkolînekê dane destpêkirin. Ew lêkolîn niha berdewam dike. Li gorî ku me xwe gihande ew kesên ku li Nisêbînê ne dibêjin dema ku ev otomobîl rastê gulebaranê hatiye û ev kes hatine kuştin hinek ji wan birîndar bûne. Polîs dema digihîjin cihê bûyerê yanî asayîş diçe wê derê bi telefona wan telefon dike kes û karên wan ji Duhokê telefonê radikin bi vî awayî dizanin ku ew kes êdî ji bajarê Duhokê ne bi vî awayî zelal dibe. Her çar hemwelatiyên ku hatine kuştin jî ji Başûrê Kurdistanê ne. Agahiyên niha piştrastkirî ev in. Lê mimkûn e ku amar bê guhertin jî ji ber ku birîndar jî hebûn li gorî agahiyên ku me bi dest xistî. Me tîmeke xwe şand Nisêbînê. Niha Evdiselam Akincî û kameramanê wî Şakir Uygar di rê de ne. Wê piştperdeya vê bûyerê û çima pêk hatiye, bi çi awayî pêk hatiye yek bi yek di saetên pêş de ew ê li wê derê ji cihê bûyerê aşkere bikin, zelal bikin û bînin ser şaşeya Rûdawê. Zor spas maşallah dekak.